Di nava Kurdan de li Kurdistanê gelek ol û neteweyên cuda hene, weke cîran, weke dost, bi dirêjiya salan bi hev re jiyane. Pirsgirêkên cidî di navbera wan de derneketine. Li gelek aliyan kar ji bo pêkvejiyana li Kurdistanê tê kirin. Gelek proje, workshop çêdibin. Li Ewropa û bi taybetî karên wiha hene ji bo ku tundrewî di nava wan olan de nemîne û ol bêhtir nêzîkî hev bibin, çalakiyên berfireh çêdibin. Yek ji wan saziyên ku girîngiyê dide wê pirsê Civaka Kurdî Ewropî ye. Navenda wê Almanya bajarê Kölnê ye. Karekî baş ji bo diyaloga di nava olan de dike. Ew bêhtir li ser diyalog û lêborîn û lihevhatina di navbera olên cuda de li Kurdistanê tê kirin. Parêzer Mehmûd Kalo berpirsê projeya Diyaloga Olan di Rêkxistina Civaka Kurdî Ewropî de ji Almanya hatiye li stûdyo mîvanê min e Kek Mehmûd bi xêr hatî. Ev xêrê de bin. We çima ev sazî ava kir? Armanca avakirina vê saziyê çi ye? Kurdish European Society, Civaka Kurdî Ewropî, yanî wek beşek ji rêxistinek ji rêxistinê civakê sivîl e li Ewropayê. Me wek behwerî heye ku civaka Kurdî ew jî wek her civakekê li rûyê dinê ye. Her civakekê li rûyê dinê pirsgirêk û yanî aloziyên xwe hene. Bêguman civaka Kurdî wê jî pirsgirêkên xwe hene. Ji ber ê me behweriyê me ku em dibêjin ev pirsgirêkana li cem me jî hene, çareserkirinê wê bêguman dibe di riya diyalogê re bibe. Ji ber wê me Kurdish European Society me ava kiriye û me proje pêşkêşî hikûmetên Almanî kirine û bi taybetî hikûmeta Nordrhein-Westfalenê û ewana jî hîro piştgiriya wek dibin proja me a diyaloga olan dike û wek sponser in ji proja me re. Bi rastî wek dibêjin yanî em bibêjin proje di merhela xwe yekemîn de wê dora 14 mehan dirêj bike yanî dest pê kirê di ji meha dehan 2022 di wê merhela yekê 31 danzan 2023 wê xelas beye. Baş e. Li ev pirsgirêkê cidî hene meselen di nava olên ku hûn dixwazin di nav yanî wan olan nêzîkî hev bikin, diyalogekê di navbera wan de çêbikin, wan li hev bînin. Bi rastî pirsgirêkên ewqas cidî di nava olan de hene di civaka Kurdî yanî civaka Kurdistanê de? Gelek spas. Ji vê pirsê bi rastî pirsek gelek girîng e yanî. Ew bi xwe em bibêjin pirsgirêkên cidî em ku em vegerin dîrokê yanî li dawiyên Bi kêmanî 150 salên dawî ti caran qe me nebîstî û me nexwendî ku Kurdên misilman û yan Kurdên Êzîdî em bibêjin li hember hev di wek dibêjin şerekî navxweyî kiriye. Lê bê guman em bibêjin li gor ku birayên min Êzî dibêjin 74 feremanên cînosaydî ê ku li dijî wan hebûyî bê guman hiştî dilsarîk çêbibe. Ew dilsarî jî birayên min Êzîdî tu bi rastî dixwazî hinekî xwe mexdûr dibînin, xwe mezlûm dibînin. Fe ji ber wê bêguman di wek em bibêjin diyalog ew riya herî aram e ku em kanibin di hindirî civakê de vê aloziyên çareser bikin yanî. Ji ber wê ez ji Elmanya bi rê ketim hatim vê derkê Kurdistanê, min Mîr Hazim Tehsîn Beg dîye, min Bavê Şêx dîye, ez li gel mekteba cenabê Serok Nîçirvan Berzanî ez rûniştime û her wiha bêguman ew ê me jî yanî wek dibêjin soz hene li gel Wezareta Ewqafê jî me heyanî niha çar civak me amade kirine, civakên hîwarî bi rastî bi rengekî gelek akademî ne. Bi me re beşdar bûye derdorê ser 185 kesên pospor di warên civakî de, di warên felsefî, warên nefsî de. Em derketine bi wek bi reşepelikê mîsaqekî yanî ji piştî civatek Di nava hemû olan de? Na, na di di wext. Bêhtir kî li gel we alîkar e? Yanî ya jî kîjan ol bêhtir hemû olên ku olên cuda ku hûn bara didin distînin ya jî bi nûnerên berpirsên wan rêkxistinên olî re didin distînin. Hemû alîkar in bi we re? Bi rastî dixwazî di merheleyekê de niha yanî du olên sereke di Kurdistanê de wextê ku em dê Kurdistanê bira ez hêvîdar im şaş nêfehm kirin ku tenê Kurdistana Başûr e na Kurdistana yanî her çar parçeyê Kurdistanê. Ji ber du olên sereke di Kurdistanê de bi rastî Êzîdî û Misilman e di merheleyekê de ama lê Lê di pêşa rojê de di wek dibêjin di programê me de cihû hene, di programê me de elewî hene, di programê me de kurdên xiristiyan hene. Yanî heta xirîstiyanên ne Kurd jî yanî ew ji ber ku em li ser axekê bi hev re jiyan dikin, jiyaneke hevbeş û aram dibe derbas bê. Di merheleyên pêşiyê de em hêvîdar in ku em karin bi wana re jî peywendî bikin yanî. Li Kurdistanê peywendî we bi Rojava re bi kesî re heye kek Behram li ser vê mijarê? Bi rastî berî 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 ez ser Kurdistanê Rojava bibêjim yanî mixabinî gelek mezin e tu rastî dixwazî hinekî bahweriya Kurdên Êzîdî em bibêjin bi der dorê xwe nemaye. Yanî meselen li Kurdistanê Bakur hîro yek Êzîdî nemaye. Ew jî ew jî bi rastî dixwazî gelek yanî xerabiyek e. Û li Kurdistanê Rojava jî me bêguman me ewek niha amade kiriye civakeke taybet em ê bi Kurdistanê Rojava bikine. Dixwazim xaleke girîng bibêjim kesê ku vê projeyê bi rastî li pişt sekîne meselen em bibêjin bi taybet serokê serokwezîrê hikûmeta Nordrhein-Westfalenê Henrik Faust Ew kesayetiyek yanî wek dibîne wek nêrînek şexsî ku Kurdistan baxçakî bi olan e. Nêrînek gelek aram û xweşik li gelê Kurd nêrê. Fe em jî dixwazin bi rastî ji ber wê ku em di mehê danzdan de sisê mehê danzdan de em konferansekî gelek mezin em li bajarê Kölnê çêdikin. Almanyayê hûn ê çêdikin? Em li Almanyayê çêdikin. Heya niha ê ku soz dayî me wê li derdorê pênc şeş heya niha ê ku soz dayî pênc şeş wezîrên Almanî wê hazir bine, wê perlemanên Alman hazir bibine, em bibêjin navdarê Kurdan çi ji Êzîdiyan çi ji Mislimanan wê hazir bibe. Gor ku min soz ji Mîr Hazim Tehsîn Beg birî ku wê înşallah wê du kes ji Meclisa Rûhanî hazir bibin. Baba Şêx be û belkî em bêjin Mîr Hazim û kesekî din be elmuhim wê dide hazir bibine. Ji ber wê mesela gelek girîng e kek Dilbixwîn tu rastî dixwazî yanî em bibêjin ev diyaloga em dixwazin her esîrî mesûliyetek li ser milê me her kesî heye yanî çi siyasetmedar çi kesên zana çi kesên sivîl yanî. Yanî ji ber wê ez hêvî yanî hêvîdariyek gelek mezin li cem heye ku ez karim hikûmeta Kurdistanê jî em peywendî bikin Ku di wê konferansa me di mehê danzan de ku ew jî karibin belkî hazir bê meselen Serokê Herêm Nîçirvan Barzanî yan Serokê Hikûmetê Mesrûr Barzanî ya kesiyetiyên bi nav û deng em bibêjin ê ku di hundir hikûmetê de kar dikin di perlemanê de mixabin perleman hat haleke belkî tetîlê de ye. Ji ber wê yanî ew mesûliyete di nêrîna me de li ser mila her kesî ye yanî niha bi rengê civakî Em kanin bê guman bi hesanî em bi hevdu re em lîborîne ji hevdu bixwazin. Em vê baş zanin meseleyên hikûmetan û meseleyên siyasiyan zû zû nikarin lîborîne ji hevdu bixwazin ji ber mesûliyet li ser rê çêdibin. Lê bi rengê civakî em kanin baş bê bi rengekî hesan ez bibêjim. Karekî baş e bi rastî ji ber ku ew hesasiyet te bigot di navbera misilman û êzdiyan de hesasiyetek çêbûye ev kara jî dibe sedema wê yekê ku ew bêhtir Nêzîkî hev bibin û ew hesasiyeta ku heye nemîne. Gelekî spas Mehmûd Kalo, berpirsê projeya Diyaloga Olan ku girêdayî civaka Kurdî Ewropî ye. Kurdish European Society. Li merkeza we jî li Kölnê ye. Gelekî spas. Mala te ava. Spas, nav xêrê de bî. Gelek gelek spas bo we jî.